Fermandarê Qesedê Mezlûm Ebdî di çaremîn kongreya MSD'ê de diyar kir ku aliyên Sûrî nekarîn aloziya Sûriyê çareser bikin, MSD jî alternatîva rastîn e. Fermandarê Giştî yê Hêzên Sûriya Demokratîk, Qesedê Mezlûm Ebdî peyamek bi dîmen ji Kongreya Çaran a Meclîsa Sûriya Demokratîk MSD'ê re şand. Mezlûm Ebdî xebatên MSD'ê û rola wan ya yekkirina aliyên Sûrî girîng nirxand. Her wiha diyar kir ku ji bo çareserkirina aloziyê aloziya Sûriyê MSD'ê gavên girîng avêtine û bûye lêvegera rasteqîn a Sûriyan. Ebdî got, Aliyên Sûrî nikarîn aloziya Sûriyê çareser bikin. MSD jî alternatîva rastîn e. Mezlûm Ebdî bi berdewamî behsa xebatên MSD'ê kir û serkeftin ji bo kongreya wê ya çaremîn hêvî kir. مثل إدارة الحوار مع القوى المعارضة وبعض الملفات السياسية الأخرى.